Rêgeza 35, Pêvajoya nûkirinê. Her çend dê demek were ku Xwedê dê her tiştî nû bike. Wekî bawermend, em di Mesîh de afirandinê nû nû ne û dema ku em xwe amade dikin ku di mala xwe ya ebedîn de dijîn, divê em her ku biçe bêtir bibin mîna wî. Ka em li Peyxama Yuhenna beşa 21 yek binêrin û Min ezmanekî nû û erdek nû dît. Dema ku ew behsa ezmanek nû û erdek nû dike, teqez ew behsa ezmanek nû û erdek nû nake. Bi rastî ew tê wataya ku dê her tiştê nû bibe. Fêmkirina vê bi rastî dijwar e. Her çend em wê di ronahiya jiyana xwe ya li cîhanê de ku em dibînin jî fêm bikin û em li gerestêrka xwe ya li dinyayî dinêrin û min van demên dawî wêneyên ecêb yên ku fan jî ji fazayê kişandine dîtim. Dinya û hurguriyên li ser wê nîşan dide. Ew astrononên ku wêneyên wê kişandine ne û nayê bawerkirin ku ew çiqas ecêb e. Fêmkirina ku ev tên gerestêrka erdê ye, lê ezman gerdûnî dihewîne û fikirî ku ew hemî dê nû werin afirandin, tiştek ku ji şiyan me ya têgihêştine zêdetir e. Û min ezmanek nû û erdek nû dît, ji ber ku ezmanê pêşîn û erdê pêşîn, yê ku Xwedê afirandin dema ku di pirtûka destpêkê de ferman kir, Derbasî bû û êdî behr nîne. Em li vir bi tiştekî ecêb re mijûl dibin û ev bê guman gelamperî kirinek e. Petrus şandî hin hurguliyên dide me. Dema em herin namaya Petrus a duyemîn, beşa sê û ayata 10 û ayata 13 binêrin. Lê belê dê roja Xudan mîna diziyekî were. Bila di bala me de bike Ku gava ku em li ser roja Xwedan dipeyivin, ew tê wataya demekê. Em nabêjin ku em di dema kerametê de dijîn ku heman zêdeyî 2000 sal derbas bûye. Heman tiştê li vir jî tê mebesta dema roja Xwedan dê demek pir dirêj e, dirêj bike. Lê belê dê roja Xwedan mîna dizîkî were. Dê di wê de hemû ezmên bi gurminiyeke ji holê ve rabin. Li vir ew behsa serdemeke taybetî ya di dema roja Xwedan de dike. Dê di wê de hemû ezman bi gurminiyeke ji holê ve rabin. Vê dîmenê xiyal bikin tevahiya gerdûnî parçe dibe. Mebest li vir ew e ku tevahiya gerdûnî ji têgihiştina me wêdatir e û em nikarin dawiya wê fêm bikin an bibînin. Mijara mîna ku ji fîlma şerê fezayê derdiketibe tê pêşkêşkirin lê em behsa Xwedanê gerdûnî dikin ku her tiştê afirandiye. Ev tişteke nikare ku bihêle Xwedê nikaribe bike. Dê di wê de hemû ezman bi bi gurminî ji holê ve rabin û hebûnên bûjenî û bi şewatê ve tune bibe û erd û hemû karên di wê de ne bişewitin û biqedin. Ew ayeta 13 berdewam dike û derheqê mizgîniya xeber dide. Lê belê em li gorî wada wî li benda ezmanê nû û erdekî nû ne. Ev dîmena ku Yuhenne di dîtiniyeke de dît û ew tomar kir ev e. Yuhenne li ser hilweşandinê û şewatandinê nepeyivî. Lê wî li ser tiştê ku wê nû bên çêkirin peyivî. Lê berî ya nû yê kevin wê hilweşe. Lê belê em li gor wada wî li benda ezmanê nû û erdek nû ne. Di wan de demdanî rû dine. Wê guneh tune be. Ew li vir behsa bêdawîtiyê dike. Îsa li ser van tiştan peyivî. Dema ku şagirtên wî jê pirsîn, nîşana hatina te û dawiya dinyayê wê çi be? Di dawiya vê beşê de di Metta 24, 35 de Îsa got, Dê erd û esman derbas bibin, lê belê gotinên min derbas nabin. Ev gotineke pir girîng e, ji ber ku tiştê ku Îsa tenê dibêje ev e, Di destpêkê de peyv hebû û ez peyv bûm û ez di destpêkê de bi Xwedê re bûm û ji tiştê ku min afirandî pê ve tiştek di tu tiştî de tune bû. Li gorî Yuhenna yek. Ev me vedigerîne pirtûka destpêkbûnê. Dema ku Xwedê got, bila ronahî bibe. Xwedê got, Bila ev tişt derdikeve holê Xwedê got. Û li vir Îsa dipeyivî, Dê erd û ezman derbas bibin, lê belê gotinên min derbas nabin. Bi hêza peyva Xwedê dê ezmanek nû û erdek nû çê bibe. Bi rastî ev beş behsa bêdawî û jiyana herheyî ya bi Xwedê re dike. Ji ber ku ger em bi heman beşê di peyxama Yuhenna 21 û ayata du bidomînin ew dibêje, Ez Yuhenna min dît ku bajarê pîroz Orşelîma nû mîna bûka ku xwe ji bo zavayê amade kiriye û xemilandiye ji ezmên ji cem Xwedê ve daket. Yuhenna wê paşê vegere ku li ser mijara Orşelîma nû biaxive û em ê fam bikin ku çêroka wê çi ye. Lê li vir ew bi hêsanî dipeyivî, Peyxama 21 3 5, û min ji ezmanê dengekî bilind bihîst û ev me vedigerîne destpêka peyxama Yuhenna ji ber ku peyvekê ji ezmên hat xwarê, li şûna Xwedê. Ku digot, A va ye, konê Xwedê di gel mirovan e. Ger em li vir bi baldarî bixwînin, em ê kişf bikin ku ev axaftin tiştekî bi abediyetê re heye û ne tenê bi mijara hezar salan e. Padişahiya hezar salî ya Mesîh re wekî ku hin kes difikirin. Rast e şibihandinek bi padişahiya hezar salan re heye, lê li vir behsa bêdawîtiyê dike Gava dibêje. Û ew dê bi xwe di navê wan de rûne û ew ê bibin gel wî û dê Xwedê bi xwe bi wan re be, Xwedê wan û dê Xwedêyê hemû hêstiran ji çavê wan ve paqij bike û êdî di mirinê de tune be. Bêguman di dema Padişahiya Mesîh a hezar salî de ger mijar bi rastî be, wê mirin hebe, her çend ew ê jiyanê dirêj bijîn. Lê li vir dibêje ku mirin çê nabe, lewma jî teqez behsa bêdawîtiyê dike û êdî dê ne şîn hebin û ne girî û ne jî êş hebin. Bi rastî tişteke ecêb e û bi rastî jî ecêb e, ji ber ku sazûmana berê ji navendên ve rabûye, digot û yê li ser textê rûniştiye got, A va ye, ez Her tiştê nû dikim. Ev têkiliyek e bi tiştên ku wî berê li ser ezmênê nû û erdê nû axivî re ye û wî ji min re got, Binivîse, ji ber ku ev gotineke eleqdar û rast in. Di derbarê jiyana me ya îro de ya ku divê em jî bîr nekin ev e ku di nêrîn û plana Xwedayê de em di hişê xwe de nû bûne. Bi rastî pir ecêb e ku têkiliyeke di navbera tiştên ku me li ser ezmanê nû û erdê nû û jiyana nû di Îsa Mesîh de ya bi Xwedan de heye, ji ber ku di nameya Korintî ya duyemîn 5 de 17 de hatiye nivîsandin. Wisa ku ger kesek di Mesîh de be, afireke nû ye. Tiştên kevin derbas bûne, ava ye, her tiştê nû bûye. Li vir ew li ser her yek ji me re dipeyive, eger ew di Mesîh de ye yanî kesek e. Û ya ku bi rastî ji şiyana me ya fêmkirinê wêdetir e, ji ramanê ezman nû û erdek nû jî wêdetir e, ew e ku Xwedê ji destpêkê ve ji bo jiyana me serwerandiye. Ji ber ku eger em herin nameya Romayî 8, 30, em ê bibînin û wî bangî kesên ku ji berê ve hilbijartiye, hilbijartiye kir û kesên ku banga wan kiribû salih jî hesibandin û kesên ku salih hesibandibûn bilindî jî kir. Di hişê xwe de em di herheyî de bi Mesîh re rûniştine û niha em ê bi rastî vê ramanê fam nakin, ji ber ku ew ecêb e. Lê bi rastî em vê ramanê di jiyana xwe de dijîn. Û tê çi watayê ku di Mesîh de nû bibin. Efesî 4, 20, 24. Ev alakariya me dike ku em van gotinan fêm bikin, ji ber ku di yek beşê de ew li ser vê yekê dipeyive, wekî Paulus ji Efesê re nivîsî û ji wan re got. Lê belê hûn bi vê awayê hînî Mesîh nebûn. Ev tê wê watayê ku hûn bi heman awayê ku hûn jê re fêm bûne, berdewam dike, ne wekî miletên berê dijîn, lê belê hûn bi vê awayî hînî Mesîh nebûn. Ger mîna ku rastî di Îsa de ye we bihîstibû û di wî de hûn hatibûn fêrkirin. Li gor vaya afirandina kevnar. ji ser xwe bavêjin. Di warê pozasyona we ya îro de bi qasî ku Xwedan eleqdar e, hemî pêşerojê çûya, her çend em hînî ji wî hewl didin ku wê kontrol bikin. Ya bi azîwarên xapînok aîdê jiyana we yê berê ve xerab bûye. Ev jiyana me ya berê ye û her tiştê ku me ji Adam mîras girtiye, li gorî nêrîna Xwedê tê avêtin û bi rihê fikirandina xwe ve nû bibin. Hûn di pêvajoyeke nûkirinê de ne. Ji ber vê yekê serenavê rêgeza pêvajoya nûkirinê ye. Mirovên nû li xwe bikin. Yê ku ew Îsa Mesîh e. Yê li gorî Xwedayê hatiye afirandin. Yê Mesîh di nav me de ye. Hêviya rûmetê ye û di duristiya rastî û perizyonê de mirovên nû yê li gorî Xwedê hatiye afirandin li xwe bikin. Em di pêvajoyeke nûbûnê re derbas dibin ku tê de em bi alîkariya Xwedan bêtir dibin mîna Mesîh. Ji ber vê yekê di Efesê de hatibû gotin ku em bi keremê bi baweriyê xilas dibin, ne bi karan, da ku tu kes pesnê xwe nede. Lê di heman demê de Xwedê plana xwe di jiyana me de pêk tîne û em hatine afirandin ku bi hêza Xwedê karin qenc bikin. Ev nayê wê watayê ku ev tiştek wê yekser biqedîne. Ji ber ku têkiliyeke girîng di navbera berpirsyariya me û ya ku Xwedê di destpêkê de ji me re afirandiye heye. Da ku em bibin mîna Îsa Mesîh. Wek me gotibû îlahetiya nas li ser sê faktorên bi pîrozbûnê ve girêdayî diaxivin ku ev pêvajoya ya ku me pîroza dike. Di warê operasyona xwe ya di Mesîh de, dema ku em di Mesîh de nû bibin, em pîroz dibin. Bi vî rengî Xwedê me tamam dibîne, lê em di heman demê de pêvajoyeke pîrozbûnê ya hêdî hêdî derbas dikin ku me dike em bibin mîna Îsa, gava ku em jiyana xwe wekî Pawlos ji Efesiyan re dibêjin, bijîn. Rojekê em ê di dawiyê de bi Mesîh re bin, ya ku em jê re dibêjin pîroziya tam, dema ku em wî rû bi rû bibînin. Dema ku em wî wekî ku ew bi rastî ya bibînin. Ev me dibe pirsa ji bo raman û bersivdanê. Talîmatên Petrus çawa alîkariya me dikin ku xwe ji bo bihuştê amade bikin? Du Petrus sê, 11, 12 Werin em binêrin ka Petrus di nameya xwe ya duyemîn beşa sê ayeta 11 û 12 de çi nivîsî. Ji ber ku ev hemû tiştên dê bi vê awayî bêne hilweşandin, divê ku hûn mirovan çawa bidin? Divê hûn di jiyana pîroz a Xwedayê de bijîn. Ev yek ji wan peymanên bingehîn e ku Îsa ji hev dêrên li ser asayê re şandiye. Vexwendina ne tenê kesane ye, lê di heman demê de kolektîv e. Divê ku hûn di jiyana pîroz û Xwedayê de bijîn, li benda roja Xwedê bin û hatina wê rojê bi lez biaxazin. Paşê dest bi axaftina li ser darazandinêk dike. Di wê rojê de dê ezman bi şewatê ve tune bibin û hêman dê bişewitin û bihelin. Lê belê em li gor we'da wî li benda ezmanên nû û erdek nû ne. Di wan de domdanî rû dine. Ne hewce ye ku em li benda dîwanê bin, ku dê ji wan ên ku Mesîh nas dikin re bê. Lê ya ku me bêriyê kiriye ew e, ku em li ezmanê nû û erdek nû ku tê de elaletek rûdine bijîn. Gunehê wê êdî tune be. Ev tê wê watayê ku em niha xwe amade dikin ku bibin bûka Mesîh. Çawa ku em di peyxama Yuhenna 19 de dixwînin. Wê çi ji Xwedan re bê pêşkêşî kirin. Ew ketenê paqij li xwe kiriye û şikrê li vir rastdariya pîrozan, pîrozayiya me vedibejî. Ne tenê nasnameya me li gorî pozasyona me ya di Mesîh de, lê di heman demê de em bi rastî kî ne, ji ber ku em ê bêtir û bêtir bibin mîna Mesîh û dû vê re jî biguherînin ku di sûretê wê de bin. Ji ber vê yekê em rêgeza ku me bi navê kiriye dubara bikin. Pêvajoya nûkirinê her çend dê demeke were ku Xwedê dê her tiştî nû bike. Wekî bawermend. Em di Mesîh de afirandine nû ne û dema ku em xwe amade dikin ku di mala xwe ya ebedîn de bijîn, divê her ku biçe bêtir bibin mîna wî.